Nivêjit xwe tu wextê wê de bikey. Taban ev hinê dibîte sebebê wê çendê ku dil aramiyeka mezin defte peyda bibîtin. Wextê destpêka hatina nivêjê wê gavkê tu bikey. Wextê ku sahabiyê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem pisyar pêxemberî kirî û gotiyê, Ey pêxemberê Xwedê! Xweştivîtirîn emel dev Xwedê Teala kî çi ye? Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotê, Es-salatu ala weqtiha. Eva hinê ye ku tu nivêjê destpêka wextê wê de bikey. Îzen eger te bivêtin tu kesekê aram û dilmirtah bî û jiyaneka xweş te hebîtin, wextê ku te guh li muezzinî bû bang da, eger te çi şûlêt zarûr nebin û te çi uzrêt şer'î nebin, tu qesda mala Xwedê Teala bike û tu nivêja xwe bi cemaet bike. Ji bîr neke, her pêngaveka tu pavê jî pê rastê xêrek dê bo te hête nivîsîn û her wesa piyê çepê dê gunehek jê çîtin û nivêja te şîna bi nivêjekê dê bîte 27 nivêja û çend tu li nav mizgeftê sala tu li nav mizgeftê de yerî niştî bî melayket silavê Xwedê li ser wan bin dê dua bo te kin û gunehê te dê xefirin a wisa dê te jiyaneka zor ya xweş û aram hebîtin. Lewa eger tu ew kesî evê ku li dîv bexteweriyê digeriyeyî Tu nivêjit wextê wê de bike da ku Xwedê Teala te bextewer ket. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn.